Bilim adamıyız. Hem bilime katkımız olsun hem kendimize katkımız olsun. Profesör Doktor Alparslan Kemal Tuzcu li Fakülteya Bijîşkiyê ya Zanîngeha Dicleyê mamostaya nexweşiyên metabolîzma û endokrinolojiyê ye. Alparslan Kemal Tuzcu yekem bijîşkê xwebex e ku li Bakur vaksîna vîrusa koronayê bi kar aniye. Bijîşk amaje dike ku ev vaksîn li Çînê hatiye amadekirin û ew jî dê di destpêkê de li ser xwe biceribînin. Li gorî ku mamosta dibêje, ew pê bawerin ku ev vaksîn ji bo pêşîlêgirtina vîrusa koronayê heta ji sedê nod jî sûdbexş be. Bölgede ilk kez bir aşı çalışması oldu. Li Herêmê cara yekeme ku xebata vaksînê tê kirin. Ji ber ku herî zêde xebatkarên tenduristiyê di nav rîskeke mezin de ne, ev vaksîn li ser wan tê ceribandin. Me jî got da ku em alîkariya vê xebata zanistî bikin, me xwebexş kir. Tenê bi vaksînê mirov dikare ji vîrusa koronayê xilas bibe. Heta niha ev vaksîn li 10,000 kesên xwebexş dane. Ji sadê heştî heta not kesên ku ev vaksîn li xwe dayî bi koronayê nakeve. Li gorî ku Profesör Doktor Alparslan Kemal Tuzcu dibêje, heta ku baweke zanistî bê zanîn ka vaksîn bikêr tê an bikêr nayê, di 5 qonaxa re derbas dibe û herî dawî jî divê li ser bi hezaran kes bêceribandin. Niha vaksîn di qonaxa sêyem de ye. Bijîşk Alparslan Kemal Tuzcu amaje dike ku heştû nerêniyeke hîs nekiriye û tenê ji sadî yek û nîv dibe sebebe bêhalê û ji hezaran dudu jî dibe sebebe tayê. Li gorî ku mamosta dibêje, gelek nexweşên şekir, bandoreke nerênî ji vîrusa koronayê dibînin û tê ev vaksîn nexweşên nexweşiyên domdar jî biparêze. 2-3 hafta öncesine göre azalmalar görüyoruz. Gerçekten hem Li Herêma me li gorî 2-3 hefte berê hejmara nexweşên koronayê kêm dibin. Bi destpêkirina perwerdehiyê dibe ku dîsa nexweşên ku mamoste û xwendekar dibin sebeb zêde bibin. Ji aliyê din ve herî zêde nexweşên şekir bandoreke nerênî ji koronayê dibînin. Divê ev nexweş ji her kesê zêdetir baldar bin. Li İstanbul, Ankara, Kocaeli û Diyarbekirê vaksîna vîrusa koronayê tê ceribandin. Li gorî ku bijîşk dibêjin, li seranserê cîhanê neh xebatên vaksîna koronayê tên birêvebirin û hemû jî baweke baş berdewamin. Tê çaverêkirin ku ji sadî heştiyê xebatkarên tenduristiyê dermanê vaksîna koronayê bikarbînin. Piştî bijîşkan tê gotin ku di ev vaksîn di meha kanûnê de li ser welatiyên xwebex jî were bikaranîn. Heger encameke baş ji van xebatan bêgirtin, dê êdî vaksîn ji bo hemû hemwelatiyan were amadekirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.